Digel ku Stenbol yek ji wan bajarên herî mezin e ku nifûsa herî zêde ya Kurdan li xwe digire, bêguman weke îstasyonekê jî dema Kurd kesên navdar, hunermend, siyasetmedar, kesên ku li welatê din dijîn diçin cihekî vegerin welatê xwe yê ku lê dijîn seredana Stenbolê jî dikin. Yek ji wan jî mamoste Ganî Mîrzo ye helbet bi minasebeteke din helbet hatî Tirkiye lê ew ê çalak event çalakiyekê li dar bixe tu bi xêr hatî Stenbolê. Spas Xwedê xêrê bide we. Tu çend roj li nava Tirkiyeyê vê serme û zivistanê de te berê xwe daye nava berfê? Wala ez hatim û berfê dest pê kir. Belkî xêra te ye. Qey min berfa xwe bi xwe re aniye. Baş e. Bernama we ye vê derê sibê ye çi ye bername hûn ê çi bikin? Bername ew piçekê me biaxivin ser Ziryab û ser muzîka kurdî, têkiliya Ziryab Flamengo, dîroka kurdî ya muzîkê ya kevin û ya aktualiyê. Yanî wextê niha muzîka kurdî di çi warî de derbas bê û pêşeroja wê em ê çawa karibin çi bikin. Tu li hêlekê li Îspanya kar û xebatên muzîkê dikî, li hêlekê li Şengalê navendeke we heye, li hêlekê tê alîkariya Rojava dikî, hemû ew xebat çawa diçin? Bi rastî hemû baş dimeşin yan hemû gelekî xebat ez kêfxweş in ew xebat bêhtir ya Şingalê gelekî bi rastî em ji me re ji hemû tiştî giringtir bû û niha em em barê xwe giran dikin ser Rojava alîkariya hunermenda alîkariya xort û gênc û keça û zaroka û sentirê muzîkê dikin xeberek xweş heye bidim yanî hunermendê me kesê me xwendevanê muzîkê Rojava. Nêzîk şolê 300 amûrê muzîkê me hezir kirine, em ê bibin Rojava, em ê li gelek sentirê muzîkê belav bikin. Li wê derê jî cihêk we ava kiriye yan alîkariya xort û xelkê kiriye? Wela me ava nekiriye, bes na konservatuar hene, sentir çêbûne, nû çêbûne, em ê piştgiriya we bikin û îsal em em hol dikin ji bo em senterekî ava bikin wekê Şingalê Sentira Mîrzo Muzîk em li Qamişlo çêbikin. Li navenda we ya Îspanya li Ziryabê kar û xebatên we li çi astê ne, çi cûr xebat niha berdewam dikin, kî beşdar dibin? Bi rastî li wê dirê bêhtir xebatê me em karibin çawa em promotion ji merkezê xwe re çêbikin Şingalê çi Rojava çi ji halên Kurdî halê muzîka Kurdî ve û ji bo wilo meselen workshop em çêdikin belgefilmê xwe min diweşênin Em li ser çanda kurdî diaxivin û em amûrê muzîkê berhev dikin bi rastî ji gelek bajar û bajarokê Ispanî. Bi rastî hevalê me li wir gelekî yanî dil û can kar dikin ji bo keman bê, gîtar bê, flût bê. Pêwîstiya me hunermendê me kurda, xortê me, gencê me yê nû bi wan amûrê muzîkî heye. Di nava him parçeyên Kurdistanê de him di nava xelkê ku li her parçeyekî cuda dijîn de jî di van demên dawîn de em bêjin germahiyek û hevgirtinek û piçikî reaksiyoneke nû heye tu çawa dibînî bi giştî him halê çand û hunerî him jî ya siyasetê? Bi rastî berî demekî Yekîtiya Ewropa hevpeyvînek mir çêkir û çawa tu dibînê 30 salê werin ser muzîka Behra Spî. Îca ez ê ser ser têkiliyên Kurdistanî bêjim. Yanî bi rastî van sînora van nexweşiyên siyasî di neqeba Kurda de hiştin yanî dûrbûnek hebe ji huner û çanda Kurdî. Em bi hêvî ne ev nêzîkbûna ha bêlin hunermend bi aramî bi azatî konserê xwe çêkin, karê xwe bikin. Yanî gera hunermend e gereke rehet bê, gereke berpirsyarên Kurda Alîkar bin ji bo na hunermend ji başûr herin rojava, rojava werin bakur, herin rojhilat yanî ev na ez dibêjim mesûliyetek mezin e di se pişta siyasetmedara karibin piştgiriya va hunera xwe, çanda xwe li xwe li hunermendê xwe xwedî dirkevin ji wan re rehet bikin bi rastî çûn û hatin. Em gelek kêfxweş in û em bi hêvî ne. Ev nêzîkayî zêde bibe bi rastî. Ev nêzîkayiya ku piçekî nêzîk bû tê çi kêfxweşî kete dilê hemû miletê me Kurd. Bi rastî yanî çi li derve çi li her çaparêjê Kurdistanê eva xebere gelekî xweş e û em bi hêvî ne zêde bê, bêhtir çê bê. Gelekî spas, tu carekî din bi xêr hatî. Zor spas û serkeftin ji bo karê we. Li Stenbolê helbet çalakiyên hunerî di van salên dawîn de gelekî kêm in. Çalakî Events jî ema bêje tenane komek e yan jî înîsiyatîfek e ku car caran çalakiyên hunerî li dar dixin. Sibê êvar jî bi beşdariya Ganî Mîrzo ew ê sohbeteke çayê hebe li Teqsîmê ye. Kesên ku bixwazin dikarin werin hem sohbeta wî guhdarî bikin hem jî guh bidin û dawî. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji Stenbolê li gel me bûyî.